وەک نەڕازیبوونەکێ ji kiryarên grûpên çekdar di afirandina rêgirî û astangiyan ji karê encûmenê re, Encûmena Xwecihî ya navenda bajarê Efrînê karê xwe bi şîweyekî demkî rawestand. Ji dereke taybet ji nava bajarê Efrînê û nexwast navî wî eşkere bibe ji arkêre ragihand ku Encûmena Xwecihî ya navenda bajêr karê xwe roja çarşemê yekî meha heştan rawestand ku ew rawestandin wek nîşankirina nerazîbûn û nerhetiyê ye. Derbarê sedemên rawestandina encûmenê ji karê xwe re, ji derê tekez kir ku ji ber kiryar û binpêkirinên grûpên çekdar û destêwerdana wan di her karûbarekî bi karê encûmenê vegerêdaye, encûmenê karê xwe rawestand, da ku mercên xwe bêne cîbicî kirin û careke din ew grûp tu têkilî û peywendiyên xwe di karê wan de nekin. Ji derê her wiha dazanîn ku grûpên çekdar yên li Efrînê dimînin destêwerdanê di her karekî û xizmetguzariyekî de dikin û astangiyan ji karmendên encûmenê û endamên nivîsgehan re drûst dikin û her dem hewl didin karûbarên welatiyan asteng bikin ku li berovajiya wê yekê encûmen bi hêsanî karê welatiyan birêve dibe. Tevî tunebûna rêkarên guncaw û afirandina astangiyan ji aliyê grûpên çekdar ve lê Encûmenên Xwecihî yên Efrînê û şeş navçeyên wê bi karîn û şiyanên xwe xizmetguzarî û alîkariyan ji xelkê re pêşkêş dikin û hewl didin jiyana siruştî roj bi roj vegerînin gund û navçeyên Efrînê.